قالك مازن القضية ما هي وكا كجاك يزيديش بل قالك تجيب ما راب مسرفوا ودنجي بفرماني ودنجي ملت يزيدي دوشتنا قهاندنا هر جهاتي هكا إيروان بتصير وكا تركيز السرويك بكنوم بهت بكن تش عليه نفسي بتصير تعداري وكا ملت يزيدي كليا البيان جينا هناك تشتيك برزست تخوياي كهبالت ما إشارة بداي وهناك تشتوان جي نت خوياينا نابين الوقت ما ببيت ليه أوقلك تعداي النفسية فرد يزيديت كنا براستي جي كأمبين قال بكن يعني هتانها خدي ماي البنوان كمبالا بچن سالا البنوان نايلون هذا هرو چادرتنا كات شوتن أكيدا أو إنسان جي محتاج وان احتياجات الأساسية هل تشتكي جيرة بتو براندن وقتي وان تشتغل دوره ونبين نفسي وين مرتاح به هذه ترجي وكا مقبرة جماعي قالت ذاك جزما وقتي رجع إيدك بتشنا سرتبا كابور زاروك فابي قالك مرتاح بنفسي وان هكذا بهتنها حسيت بي الجورة كدينا وقالك يجي هادينا أعمال كريم أكيد نفسية بداكي ويقالك تيك شو عائلتي أو كهتانوا حسيت وان معين اللبان جورة إيش عليك دتري جرا أفكار جلت هتانوا قريبا حياة جماعي حكا أسبوع كده دوا تشتكي يجيجت فنزان بي وكا أمل خطبوبة نفسياوي ويقالك تيك شو بيجاب تشجعنا نابيجن إيه كيدوان هتانوا قرتي أب دوان سالة تشتكي جين زاني بجاب راستي قالك تشتيرو هينا إتكا بتصير ناينا خويا كل إتكا بتصير أمنابين اللي قالك تعداية النفسية إنسان كن حكام بريخو بالنيتين هو ظاهرة الانتحار يعني كشتن شقاسي شنقالي دا سهبويا عائلة ما وعائلتي مبخوا هكا أم حفتنا فربت كيدي يكل ألمانيا ويكل استراليا ويكل كامبا ويكل شنقالي البيت ريجي أمد بينن هكا تفكك الأسري شيبويا هكا دوربونا عائلة شيبويا هكا أبجي تعدي أخوة قالك مازن النفسية فرد إزيديتكا تشتكى مجيرة بجنة حرب باردة إنه قالك جهينا وكا مرة استخدام بلكي بلي بيت تشتي أزبيجن أو دعشيك كهاتي إنها بنفتنة وكا أمبيجن كشتنا كيبكن يا مثلا هناك بقرن بس أو هادبون هويا يزيديان هيلن هادبون كهبونا يزيديان هيلن لازم أم تركيز سلبي تشتي بكن هكا ثقافة يزيديان هيلن مخابري بقيلو روج بروش هناك تشتشباني تشا هكا مفلين نترك خدان ثقافة يزيديا وبرب نماني تشا السي هشتازار وشاردي كجو خورت المامل خدانيك رشاش وتوفنقوي سيفيك إيه هكا هناك البردستي واني أو قوتها الهابية هرما زنتري الدنيا إذا كيكين لكارش حق بين اللي في جاي شنقال إذا شكينا عندن لازم بقى أم في تشتي تجارة جديدة لكن ديم أم فخري وسر بلندية أبوان الشهيد وجانبورية خوب بن أو تكسر إخوة البيري داي أو تشخبونا وان هيرو أمكارن البان تشتا بشاركين براستي جي أزد بينم حكا إرادة قلك مثلا لازم بقى أم قلك بشتغان يبودو بكن أم خواتي بنا يبودو وشل آلية مجتمعي دا وشل آلية سياسي دا أم استمرارية بنا بيكي دا أم قارب الوكا حقي خوبمن لسر سكرتريا إمرالي يكو حتى نها ده فرمانا ده جيانا خوش دستاي و بالطيبتي جي يكو لهمبري إشيت بر خدايه و جيانا خوش دستايه بحرمت بجنا خو لبر وان دتوينم از دي بالسدان سالانه بقركرن سيستماتيك کوچن بدار زوره و انکار کرنا ناسنامه ره روبرومان اف پاشروجا تراوماتیک دیکه که هون ناسنامه خواه بپاريزن و ببن كريارن پیشروجا دموکراتیک از دی ایرو داخوازا هبونه که به ناسنامه خود دکن
ev daxwaz di heman demê de daxwaza tevahiya gelan e. Emîn, pêdivî bi perspektîfa neteweya demokratîk û xwarêvebirina cewherî ya ezdiyan heye. Serok Apo dibêje ku azadiya civakî divê li ser bingeha sazîbûyîna netewa demokratîk pêk bê. Divê civak bi awayekî dinamîk û domdar xwe ava bike. Ji bo entegrasyona demokratîk pêdivî bi xeta siyaseta demokratîk a ku rêgeza kêmtir dewlet zêdetir civakê heye. Li welatekî wek Iraqê fikriyeta entegrasyona demokratîk ji xwe şertê destpêkê şoreşê ye. Entegrasyona demokratîk ji bo ezdiyan meşeke dirêj û bi ısrar a ku dewletê biçûk dike, civakê mezin dike. Rêya ku dê îro ji bo ezdiyan bêçêkirin bi tenê ji bo wan nîne. Dê rêya têkoşîna azadiyê ya tevahiya gelan ê Iraqê ronî bike. Daxwaza demokrasî û azadiyê ya gelê ezdî pusulaya demokratîkbûna Iraqê ye. Dike ku civak di nava sînorên dewletê de bibe biryareke ku bê nasîn parastin û bibe xwedîgotin. Di serê de we hemiya spas dikim û ji dil û can we yek bi yek silav dikim. û spasiyek ji bo Meclîsa Gel a Şengalê got ev komxebat organîze kiriye, tanzîm kiriye got em weke civaka êzdî dêroka xwe, çanda xwe em biparêzin û me parastiye heta roja îro di çarçova vê komxebata got xerkirina li dijî êzdiyan hatiye kirin û çarenûsa wê di çarçova endîmaca demokratîk de an entegrasyona demokratîk. Rastî jî ev e. Heka em çina heqîqetê jina êzdî tiştê herî pîroza divê yanî bigeha heqê xwe, bigeha mafê xwe. Jin careke dîtirê em bîjin wî rêbasî bêta meşandin. Em karin bîjin yêkoberî niha jî ev civak li ser linga hêlayê xurt hêlayî û karî vê civakê rêve bê jin bû. Ji ber jinê û pêşengiya jin komîn hatbûne avakirin. Vê civakê wan komîna xwe bi rê vedibê. Lê careke dî êrişê ku hatine ser komîna jin. Xwestin wan komîna ji welê rakin. û xwestin em bîjin jinê tune bikin. Em karin bîjin ji wî wextî ve jin hate kolekirin û kirîn û firotin bi jinê tête kirin. Hetanekî de rojnamaya îro. Yani heke em bîjin kirîn û firotin bi jinê tête kirin, ev tiştekî heqîqeta em îro jî bînêrin. Jin gelekî kêm li nêv malbatên nêv eşîrê û nêv civakê de hatiye dîtin. Em bîjin dak weke xwedawend e, ne şexsê yek dakê de vî tiştî bîjin. Ne şexsê yek jinê de bîjin. Di şexsê hemû daka de ev tişt tête dîtin û ev tişt heqîqeta ku em jinê weka xwedawendekê bibînin. Lazim e em rêzê bine jinê ku jin tiştê herî pîroz e. Heger ku li dînê me de jin tiştê herî pîroz e divê jin li ba civakê jî tiştê herî pîroz bê. û jin karî her tiştî bika. Ne ku jin nikarî. Heke jin derkeve bîjin jin bê îrade bê hêze nikarê karekî bide meşan nikarê xebatekî bide meşan. Lê mixabinî ve tiştê ku vê civakê em bîjin jinê parastî vê civakê hetanekî de îro jî bi îrada jin bi berxwedaniya jin bi hêza jin hatiye parastin. Em bîjin dîroka êzdî de çima em heta niha tunebûn fermana re derbas bûn. Heke em vî tiştî bîjin ji ber parastineke êzidiya nebû. Êzdî vê parastî bûn. Heke weka îro em bîjin rê dabûneke ji xortên êzidiya da ku berevaniyê ji axa xwe bikin û ji çanda xwe bikin heftî çar ferman bi serî vî milletî de nedhatin. Ji ber wê em vê parastin bûn. Em bîjin rê nedane jinê ku jin xebatekî bika. Hew qasî bi çavekî kêm jinê hate nêrîn. Îro em bîjin di hemû sazî destgeha de jinê cihê xwe girtiya. Piştî fermana heftî û çarê weke tajê em bîjin Meclîsa Gel, Aborî, ji misteşfa bigire û ji eskerî bigire ji hemû aliyên
ام بیژن ریخستنه ایرو جنا ازدی ناسنامه خوا در خستیا هولی ناسنامه جن ام کار بیژن ناسنامه خوا جن در کتیا و ایرو ناسنامه جن به اراده وان جنه کو برخوده و یک هزارن ساله پیشنگی کرین ین بری نوها ام نقالا نوها جید کن او جنین ازدیه کو پیشنگیش به جواکی را کرین ایرو به برخودانی وان جنا ام کارم بیژن ام ناسنامه جن در کتینا